Belê temaşevanên hêja û delal û ezîz û rûmet, em dengê Botan îro çûne bajarê Colemêrgê. Dema mo derkeve berê xwe dide Geverê 10 kîlometre milê rastê Cinet û Biheşt heye. Em niho çûne li Cinetê û Biheştê. Zaten pişt miho dibînî Cinet diyar e. Keviyên berfê, va pîspîzogên çêbî, va çîçek û gul û nêrgiz û sisin û beybînên çêbî, her du milê me yên rastê û çepê de av diherike, cinet hev ev dere temaşevanên hêja. Way bhurî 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 porê wan qîza sorî xecê ya herî jorî ew ji taxa xenîka oy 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 taxê nadebe. Maşallah ji Xwedê re çiqas zeweşê me speh ye. Kam vê civakê qet jî. Way bhurî bhurî bhurî. Em hatine cinetê. Vî zeveşê holê xweş. Ez ê vê bixwe. Maşallah Muzo nev zeveşê heye yê Nehmet Bozkurtin. Maşallah maşallah. Ew hilko nadev Mosko Moskoya şilfî tazî kes tune ye li Birayê Nehmet xwezî tu li vê de bîye Nehmet Bozkurt me hev re bixwara lê tu ne li vê de yî em ê şino te bixwî. Ev zeveşê holê xweş, delal, taze û spehî. Me anî çiyayên cûl, cîl û sozanên Culemêrgê, Geverê. Em va xwezaya xweş digerê. Îşala bibe nesîbê hev hemî temaşevanê hêj. Ez ê vê ji ber heve ve bixwim. Şêriyê nade bi Roma Romaya Hûn zanî min kî ji bîr kir? Min qemercî xwe ji bîr kir. Nû heval ji bal ne mîro to. Tu ew qas zebeş bixwe hema te pişt dabiya qemercî. Hevalê qemercî hişta re daxine. Milatê me Umeta Mihemed ne bibîne bawer nake. Bawerî nîne. Illa baweriya Umeta Mihemed çavê we de. Çunku bawerî nemaye. Ev me da qemercî xwe. Bira xweş wa nexweş bî. Dibêje heyat e, dibêje holî, dibêje mû zane, tu mîda mû da diçe kî de re derdikeve, kî rîviyê mû re diçe. Wey sihet û afiyet û quwet bi Rabbî hevalê qemerelçî. Em ê jî çend dîmen bistînî, em ê nû nû biçî seba keviyên berfê, îşallah em ê silamet bê. Wey çiyayên cîl û em digerên vê xwezaya holê xweş, em ê hî jî dîmena bistînîn yên me standî em ê hemîçka bawer im ev bername dilê ha hemî temaşevanên hêjan in. Temaşevanên hêja dayika min Colemêrgê hatiye cinetê. Ha niho dayika min cinetê ye. Tu ser her du çavê min hatî dayê. Estağfurullah Xwedê mê te dê şikemonetî Xwedê be. Navê te bi xêr? Navê min Sebîhe ye. Xwişka Sebîhe tu halê hatî kursiyê xwe te yê rayxistî, te yê ça xwe qaçax çêkirî, ber va sîlavên ava berfê û keviyên berfê. Bawer bike Heçî te temaşe bike jî xwezî ji xêr xwe dire. Em şûna wê biya wê de wê ser. Wallah min hez nedikir bi Xwedê ena sax im bi emdê. Bawer bike çi nexweşiya te hebe vê dê tê sax bibî. Belê dî min eşke kurkan ku lo dê biçe ev de dûr e rêya wê nexweş e. Ne ne bawer bike çi nexweşiya te hebe tê ji te biçe. Pîviya Xwedê Xwedê xweşiya bû hemişka çêker. Gelê xweş e gelê cindiye Rebbil Alemîn hemî kesê de te xayin. Ji Xwedê bû hecî min çi zon. Rojên te çawa dibû Culemêrgê? Rojên min Culemê elhemdulillah û hemû he pişta min pê mû herê hatin ez. Heke rojên min gelê xweş bûn. Tu kî miletê tu xwe bidî naskirin çi eşîrî? Ez Ertûşî me. Ertûşî kî ji Qerşûyî, Jîrgî, Mamxura, Gewda, Sêvdîna kî ji. Ertûşê te Ertûşê ne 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 ez mo xuran Qerşûyî nîne. Tu mo. Ama esil Culemêrgî me Ertûşî. Tu zanî Ertûşî 12 babigin dayê. 12 babigin he ji wa hemî çikara dibêjin Ertûşî. Vêca tu ji nêva 12 babigên Ertûşî ya da tu ji kî ji eşîrî? Ama ez jî eşîra Ertûşan im, Siwadiya min jî Ertûş e. Ne waya? Ba ava gundê Ertûş eva jî eyalê min e. Tu ji gundê Ertûşî? Nola ez gundê nî hema min merkezê me. Eşîra Ertûşî. Belê belê. Dayika min ji eşîra Ertûşî ye. Tu ser çavê min hatî dayika hêja delal. Vêca her demê tu tê zû zanan tu nayê. Walla ez an ta zanelê. Xwedê. Xwedê daye hema ille were zû zanan. Na walla ez çûme zehbatiyê bûne soxiyan gergin belê. Berê jî tu zûzana digera. Belê belê. Hûn ça kî zûzanê tu ji me re behsa berê dikir û hewe çi. Ez hin pînînim bû te behsê berê bike. Behsa deh bike te deh çi kir. Me bi xwe hema em Ertûşên me bi xwe me bi xwe îcar xwe me zûzan hene reqê. Zûzanên hewe navê we çi gin? Navên navê zûzanên me gelek xweş in Kaniya Hiya Begê bî Beçelan bî hemi bî ewî tu min got wana zû bî gelek xweş bîn Gûlanê bî Gûlanê lê xweş te. Belê. Hîç tu ji vê de ne memnûn î? Na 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 rêya wê dû ye ne xweş e wî. Temaşevanên hêja bawer bike sirê me de kuç bibarin Hîç şaş nebe. Hîç dayika min ji vê dê ne memnûn e. Xwedê ji te razî ne tu hatiyî cinetê navê vê dê jî cinet e. Xwedê Teala ji kurgên te razî be. Xwedê Teala emrê salih bide û tu anî vê dê cinetê. Tu jî tu dibêjî golên dî xweş in. Ne ji xwe wa dê jî xweş e lê vê dê jî cinet e. Wala ne yên me rexê me jî gelê xweş e. Ne waya? Ê Xwedê hez çi em hefteyê dî Colemêrgê ne. Em siba biçî kî ji zûzanê holê xweş Tu önermiş yanî tu bijî me em ê biçî wê dê. Walla hema Em biçî çû gê. Walla dayekê bêjnê gûlanê dayekê bêjnê berçela walla hûn bibînin cî Em çi de. çûbî saf geliyo duhî em wê dê geroyîn. Em çûyîn berçelo jî. He. Yo rexê ez dibêjim bêjnê gûlanê tabî min jî mêje nedîtiye bi Xwedê. Te ji kengê ve nedîtiye? Walla min mêje 20 sal heye pê. 20 sal tê heye te nedîtiye. Ê beydî ez he pişto min ew tibî pê min ket. Rê di çi wê dê dayika min? Belê belê Ehmed rê çî tay ne gûlonê. Bî hesp û hêstira Monika bi çi? Na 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 ma Rê di çi ge ne waya? Belê belê. Belê eskeriyê nizam sadey de tam. Belê rast e. Em kî zûzanê gerê zaten me xurtî û Rê raşiya xwe em digerê zaten ne izin tu nînin zaten. Wela wê de izin eskeriyê gelê nav rê ye bi Xwedê. Ê de bila tu sax bê xatirê te dayika min tu bibînî xêrê xweşî de. Çavên min. Wela hema ew min hîneşkê nadine ke sala em çû Dihukê Nevruzê. Dihuka Dasina. Me ew hesa hatin gotin la dehîn bû me baxivin ne min bavê te walî wê de te me hem bi hemî kes. Hindê ew tim bavê te dê dez û baxiftinê min hewa helê dike. Bi coleyê culemiyê te em dîtin ku baş e te bû çinan tê lo baxivî. Keçê min te dê îlerî gêriya xiftin. Wala em tu çûyî dihoka dastina Newrozê. Belê ne. Tu her Newrozê çûyî an tu? Wala hema cej ez çûme Bexdayê. Ez jî tam yekê gulanê şîn ava zaxoka Bahdîna Mihirîcana Şehla Şirnexiya bî ez vê yekê gulanê borî ez wê dê bî. Gelek xweş bî. Belê. Nanem jî çîn. Hem tedaviya malxê me wê deyê bî çû rehmetê hem jî miwfên me wê deyê nem hat çîn. Ne tu çi duhik zehf in. Belê. Belê û De bila xwe zaman û waliyê wê miwfê me hingî dewra û bî. Belê. Temer Kuçe. Kîj ku walî bîyê mirovê hewe? Temer Kuçe. Temer Kuçe. Belê. Niho jî ew e hûn? Na na. Dergiş bîye. Yê pîşiyo niho. Belê. Ê de bila dayika hêja delal xatirê te tu bînî xêr û xweşî de. Min nede ne çu televîzyonan a. Xwedê dayê heçî me temaşe bikî yê me bibîne heçî temaşe nekî kes nabîne. Ne welya ma. Belê wilo ye. Ey walla de bila xatirê te dayika hêja delal. Esey min seço bîn min xêr silamet. Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bajarê Colemêrgê zozanên dewlemend û pîroz û xweş em niho li cinetê ne. Navê vê dê cinet e. Zaten xwezayiya hûn dibînî jî cinet e. Va kanî û avên dibarin, diherikin, va keviyên berfê, va çiyayên dewlemend û pîroz, nê va pîspîzik û nêgiz û susin û beyvîna de bawer bike hêdî mû naxwaze ji vê dê biçe temaşevanên hêja û delal. Birayê me jî Tam rojê xweş de hatiye cinetê, îşla her dem birayê me cinetê de be. Ka tu çawa nî, tu baş î? Gelek memnûn im ji te min te hûn jî gelê xêr xêr xêr. Keyfa te, halê te? Keyfa me baş e, em jî cara têne lê geş dike aîla xwe, dayik û bira xwişkê xwe. Wey Xwedê huzûrê bide, roja te nexweş hûlî be. Ya me hemî ya, ya bîtûna bîtûna miletê me. Navê lê ye Spîxane ye. Belê. Vê vê mintiqa piştî jî dibêjinê bala. Belê. Ax axa wê geley baş ye, geley eku tirkî dibêjin verimli ye. Lê jî dibêjinê cennet, rexê cemet lê bêjinê cehennem. Cehennem. Ew dere cemetî hey behendê. Piştî em hatî cenetê, em ê biçin cehennemê jî. Yanî cehenime demek, yanî tiştê erb jî cehenime temaşevanê hêja ne em ê biçin cehennemê. Cehenime saetek rê pîşberê me Wê de sadece berf û qeşa ye. Ve 20,000 sal e jî berfên va de çiyayên cîlo tu cara nehelo ne. 20,000 sal tî hene berfên vê de neheloyê. Em hatî vê de em ê nû bijî cehnimê jî lê ez dizanim cinet ji cehnimê xweştir e. Ne welya? Waya hemû gava tercîh ku cinet e. Ev çiyayê tenê hûn ku dibînin ew de jî hemû cîlo ne. Silsila cîlo ye. Reşku jî cihê en bilind bêjinê reşku ew jî cîlo ye. Pişt çiyayê dijî miqabilê evê rê sat in. Ew jî hûn yê çûyî he yê dîtê. Golên satê, sat gölü. Belê golê satê. Zaten 11 satên golê hene yanî sat gölü. Pêt Tirin av hende dikevine mintiqa dî ya Iraqê gurê gotina. Tu niho vêdê, tu her dem tê seyranê an tu nayê? Cara tên heku heker me hemiska misa wextê me ku hebît hende ji me Enqerê tê hende ji Antalyayê tê xwişkê birayên min in. Em jî hatin me got ev rû geştekê bikin ku bo me bîte anê heku dibêjin. Belê hûn ser çava. Em lê ez jî gelek keyfxweş dibim cihekê zor zor xweş e. Ev Xwedê xweş e. Bawer bike vê de ji Konya Altı Sahiliyê, Toros Dağları, Zozanên Antalya û Duden Şelalesiyê 5 milyon cara xweştir e. Tercîh e tabii ki. Ez jî we dibêjim. Vê de xweştir e. Vê derê xweştir e ew ew Iraq jî cihê behrê ne. Yanî ne Xwedê Teala nasîbê we hemîçka bîne va zozanên xweş. Amîn amîn gelê memnûn hûn jî gelê xêr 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 hatin carek tî. Tu sax bî. Em gava jî wextê hûn bêne Culemêrgê jî em bi Culemêrgê ne. Tu sax bî tu her hebî. Tiştê he hebît mihtacî nê heye em ê lê ye. Ez derdê Culemêrgê û Geverê nebînim. Hingî misafirperwer in, hingî hûn derlî ne hûn her hebî. Gelek memnûn. Hûn jî wene Cizîra Bûta. Tu sax bî spas. Bo me ciheke gelek qedîm e û dîrokê de jî weye. Hûn jî car careke dî gelê gelê xêr hatin. Tu sax bî spas. Belê temaşevanên ji hijî em digerên. Nêrînên milet em disînîn. Em niho li biheştê ne. Em ê çend dîmen dijî em ê şero bisînî. Bawer em ev bernameyên he tam dilê hewe hemî temaşevanên hêja ne. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî nav. Mihemed. Birayê Mihemed navê te li dinê bi navê te jî navê min e. Tu adaşê min î tu. Erê erê. Em gelek kêfxweş me tu vê nas kirî me tu dîtî tu çawa nî tu baş î şila. Te razî be sağ ol xweş bin sağ Tu ji kû tê holî birayê Mihemed? Ez ya le Bazîdê me. Tabii mala me Îdirê dimîne. Sa em hatina vira bikişînin. Ez normalde mamosta min ekî benekêşim. Tu mamostê benekêşê. Em ji benekêşim. Ez hatima van dera zef pir xweş bûm. Yanî yale me mîna yalê vira nîne. Tabii Gilîdax tam ber me ye ama yanî Gilîdax jî bîle mîna vira nîne. Ama tu min ra bêjî yanî mesela tu. Çend sal e tu li tewerên Kurdistanê de tu digerê. En dera xweş Kurdistanê de te kîrê dît? Yanî. En dera xweş yanî. Amed rind û. Amed tabii Amed me me me. Ne coğrafi olarak yani çiyayên wê, silavên wê, avên wê yani. Hani vira Amed vira baya begem kir yani. Zev xweş e vira. Çünkü yani doğaya ha av tê kişê yani ve pir xweş e yani. Ya le me aha nîne yani. Ama ya em tas ez viya aha bêjim. Coğrafik nada yani vira millet hevdi zev re kurmancî xeber dide. Yani ya le me de tu diçe dikanekî keşkek aha mesela rind tê yani aha diçe Tirkî xeber dide. Ama yê vira mesela meriv dinêre her kes hevdi re kurmancî xeber dide. Yani yani ez viya min dît yani isa şa hat kêfam hat yani şok bûm yani ez çûme nuka her memleketê herhalde memleketê ber çavê sar be yani. Ama yani eva yani zev xweşam çû însanê vira hevdi re aha kurmancî xeber de kulturê ha dehat yani çi bêjim. Hevra baş in, misafirperwer in. Yani tu dêjî cînarê em hatiye vira em tev hevdi vira nan dixwin çay dixwin falan. Tabii ki ya le me jî heye ama ya le me hinekî ha yani kurmancîya sanki bîr kiriye. Asimile bîne wî milê. Asimile bîne ama coğrafyayê vira zev xweş e yani eva 20 çi diku Ciloyê eva sat gölleri yani inanılmaz. Aynen. Yaşanır. Divê me tê de jiyan bike ne? Tu sax bî em gelê kêfxweş bî dîtina te naskirina te hevalê Mihemed tu bibînî xêrê xwe şîda mamoste. Ey Botan Botan Botanê Şerê me li ser te giran e Ey Botan Botan Botanê Şerê me li ser te giran e Egir çê bo te rizan e Şekerî li Botan dilan e Egir çê bo te rizan e Şekerî li Botan dilan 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 e. Adaşa sure dixwîne çar perdên xwe dixemlîne Adaşa sure dixwîne çar perdên xwe dixemlîne Şimdikine em bivexwîne Şimdikine em bivexwîne Ev kulîkên serxwebûne Ev kulîkên serxwebûne. Ey Botan Botan Botanê Şerê me ser te giran e Ey Botan Botan Botanê. Pişt me berfa hûn dibînî temaşevanên hêja û delal ve 20,000 sal e ne heloyî. 20,000 sal yên yên zanan hatine tehlîlên wê girtine tam ve 20,000 sal e ne heloyî. Li Botanê de dema mo digerê xwezaya Botanê spehîtaya Botanê mo dibîne mo tu derên dinyayê nabîne. Birayê me jî me vê de dît ew jî ji xwe re digerê. Bira navê te bi xêr. Ez benî navê min Mûsa ye. Birayê Mûsa tu ji kû de hatî? Ez Culemêrgê, merkeza Culemêrgê hatime. Belê. Tu ser çava hatî. Birayê Mûsa bi xwezaya vê de ev spehîtaya vê de em tu deran nabînî. Ez benî ev dere însan nehatîne vir derê, ev dere ne xirab bûye. Hema he orjînalîtiya wê xwe muhafize kiriye. Dibêjine ev dere em lê nehek û em lê dibêjinê cennet. Dibêjine virê cennet ku ev dere hemû gul û rihan in, av û deşt û zozan in, avêt wê gelek sar in, gelek tazî ne, gelek xweş in. Ji jorê re jî dibêjinê cehennem. Yanî ku hind sar e, hind ku. Mirov lê diqerisî tu navê wê kêrîne tabî tam tersî lazim e navê wê ji gematiyê cehenem ba ama ji ber sarîtiyê dibêjinê cehenem. Tam tersê wê ev. Belê tam tersê wê dibêjinê. Ew jî em beyî nehe çûne wir wir de cemeda wê rê jî ku hindî dizanin ya bo me hatî goti behsê 20,000 sala dikin ku maye di vê cihe de Bêhnek jê têtin, bêhna mantaran jê têtin. Eku mirov sergerî bêhna kîvarkan jê têtin. Me kîvar jî wê didîtin. Me kîvar jî dîtin, ji ewe jî danane ser pela îşala dê afiyet kin. Belê ez belê. Tu her hebî em spasiya te dikî, tu bînî xêrê xweşî da. Culemêrgê em hemî kesê dixwazin bête Culemêrgê, Culemêrg gelek spahî ye, gelek xweş e. Tu sax bî spas. Mirê temaşevanên hêja û delal em hî zozanên Culemêrgê cinet û cehnimê em digerên. Em jî niho pişt min hûn dibînîn jê re dibêje cehnime. Me lê ev birayê me jî cehnimê tê şîva tê. Rastî navê wê cehnime ye ema navê dê cehnime ye feqet biheşt e. Biheşt xwe xwe ye. Yanî cinet hebe hûr ye. Û tu ser çav hatî, ku tu çanî tu başî, tu xwe bidî Xêr û selamet hatî. Ez Remezan Cizîrî me. Remezan Cizîrî. Belê. Xwe dema tu bijî nav vê Cizîrê, heqo şirîn e, heqo dewlemend e Cizîr. Vêca va çiyayên xweş û dewlemend û pîroz Cizîr û Gever dema tê ziman bawer bike pêtir pêtir keyf bi mo tê cih. Çimku Cizîr û Gever cihê wê cide ne hemî însan o. Belê, zaten em izinlî hatine. Em hatine Hekarya. Em ji Hekarya hatin Yüksekyova. Geverê. Geverê, Geverê. Em hatine wê dê ji vê sipê em ji wê dê hatine. Em hatine cenet cehenem deresiyê. Belê. Vêca hewqa xweş e. Yanî navê wê belkî ne xweş tê gotin cehenem deresî. Ama gerçekten, gerçekten Derek welî xweş e, hew xweş dibê. Çiyakî gelek xweş e. Vêca fekê vî çiyayê he û vê berfê û vî giyayê ew qawalî bêhnoyî xweş. Ez hûrî çome li vê dera zivirî me hatime xwina vê tehtê re nav vî çiyayî de hûlî hew xweştir dibê. Û ev hovalên me jî saz de xêr û silamet hatin vê dê, me êdî vê dê hevdû dît. Ez gelê memnûn bûm ji wan jî. Vêca vê bêhna pîjonê min seh kir. Min di lapê xwe navê dike sabrê min nehat. Yanî niştime navê berfê de, navê geyayî de. Yanî ma navê ji vê de biçi gerçekten. Ma navê ji vê de ayrılmîş bibe. Xwedê Teala bêxe nasîbê hemî kesa vê vada bigere. Kesa kesê ku bixwaze Xwedê Teala bêxe nasîbê wa û yê ku bivê bêjî îşalayê bêjî. Tişta nexweş tu zanî çi ye? Ev qa çiyayên me xweş in. Çiyayên me xweş in. Miletê me diçe Antalya, Îzmîrê, Stenbol tehtîlê. Halbûkî vê hewayê xweş, vê cinete he, vê hulê ji xwe miletê Culemêrgê û Geverê û Yüksekî û Mûnika xweş xwe xilas bike. Hingî misafirperwer in yê biçin Antalya, Mêrsînê, Adana deyên welî ne xweş tehtîlê. Zaten miletê me ehlê çiya qismî tu bîjî hemî jî ehlê misafirperwer in. Yanî axaftina wa, nanê wa dewamlî heye. Dewamlî nanê wa ji misafira re heye. Vêca ev dera holê xweş wey te gotî niho gerçekten wey te gotî tiştê gerek xweş bî te got. Te got miletê me ji vê de çi Antalya bîlmem çi Parîsê çi kû de jû bû. Yanî di hey derê xweş hebe ew Antalya ku dibîjin ne ji vê de xweştir e. Kesinlikle Ne ji vê ava holê xweş xweştir e. Kesinlikle kesinlikle ne xweş. Yanî vêca li qwîna vî tehtî de, vî çiyayî de, vê derê holê vê pîjana holê xweş, vî giyayê holê xweş, vê helizê. Nî ko çêdibe. Em ji vê di ve 20 deqe em tê belkî ve sih neqle em bo nijîne. Ew hewa oksîjena temîz mo distîne mo hemû her mî kore voda bigere. Dengê aha dengê kevên kûvî tê me. Pas kûvî voda hene. Keviyên berfê, koviyên meha, reşkûnên koçera. Temaşevanên hêja ez hêvî û rica şeve dike neçin bajarên metropola. Ez hêvî û rica şeve dike werin Colemêrgê, Sadgöliyê, Cine Cehnemê, Berçelo, Çarçelo, Çiyayê Cîlo werin voda bibînin Feraşînê, Herekolê, Kanîmasiyê. Min ez nika hemîşka bijim. Yanî ji xwe re li voda bigerin, voda bigerin, voda bigerin. Ne me birayê Remezan. Gelê ez ez jî gelê gera me. Mesela nû milê Batkê de milê Qaradenizê wa de re Duyce, Aqça, Xuce cê yanî turîstlikê bî jî ne ji vê de xweştir e. Niho tu vê de Xwedê neke tu bikevî hezayê hev re te bi nexweşxanê. Lê bawer ke wa de dirê nexweşxanê xwe tu balmîş bibe yek 112 jî nagere. Ne ev Yek 112 nagere. Ya yeş giverê bê vê de min va. Yani miletê hewqa hewqa misafirperar e, hewqa ji însan însanetiyê fêm dikin, însanekî taze ne. Yani gerçekten ev dera holê em hatin vê de Xwedê Teala hemî car dijî bêxin nasibê me teva. Herçî bivê jî bê îşta bêxin nasibê ho jî û gerçekten herçî bê navê biçi jî. Ewqa xweş e. Bawer bike hêdî min navê em biçi. Ewqa gelek xweş e belê. Erê walla. De bila birê Remezan. Tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser serê min. Ser çava biçî. Û hoş xwe hebin û xrewa xêrê bi. Û em li dera jîr dîsa yekdû bibînin Xwedê hez ke. Temaşevanên hêjî hêjî em ê biçî bigerên, em ê biçî jûr jî. Em hatine cinetê, biheştê. Em ê hî jî bigerên. Cinnet û cehnemê digerê. Helbesta da tê gotin, Çiyayê Cîl û Çarçela benda te me ey Zagros. Em jî çiyayên dewlemend û pîroz û azad em digerên. Em ê hî jî biçin em hatine niho çiyayê cehennemê. Bê de cehennem ji vê de pê ve çiyayê cehennemê dest pê dike. Em ê biçin ka ev çiyayê cehennemê çawa ne. Nav cehenneme ye bes biheşt e. Û kerem kin em hev re biçin bigerin temaşevanên hêja û delal. Nê va pîspîzaga de hevalê qemerecî tu ji kerema xwe bê temaşevanên hêja ma ne spehîtoyî hebe xwezayî di hebe hûliye nê berfê de dane de. Ji vê re dibijî qar delen. Berf qin dikî û derdikeve. Temaşevanên hêja ev hemî wek kuça hişk û hûl e. Hikmeta Rebbê banî ev gulên he hûlî dide. Ez rica dike hevalê qemeecî nede ser bila hûlî neherime. Hûlî pîş hewe va jî tu zanî. Ma ne ez nikare ez wênegê nekişîne sabrê min oye. Ez hûlî wênegê ji şer re bikişîne. Aha. Ev ji sixa xatirê. baş î? Gelek sax î, sax î. Gelek xêr hatin. Sax bî. Navê vê de çi bî? Navê vê de Ceneta Cehenem e. Hindî binî ye cenet e, wekî cenetê ye. Ev berdê jî cehenem e dî. Vê de cehenime ye. Belê. Nû em cehenimê ne. Belê. Eva me te nû cehenimê dîtî. Vê cehenimê çi heye, çi nîne? Tu çi dikî cehenimê de cinet heyî, tu hatî cehenimê çi pa tu misilman o? Xwedê cehenem bo yanî fotografa gelek xweş e. Em tên fotografa pêşê milet tên ev rast tê ji yabancî dewleta tên dewletê dî tên tên fotografa dikêşin çekîma dikin. Men hûn du turîst dîtin zaten. Belê. Ku em ji Amerîkan tên. Heme ji heme erda tên belê. Baş baş Xwedê re ne ez baş dizanên Culemêrgê gerayî çiyayên cîlo ez saf gölî cennet û cehnimê ne ez hatî bêde min zan ji xewrê xweş e. Wellay verde gelek xweş e. Ey wellay. Wella em hez ken milet hemî bên vênê bibînin Culemêrgê bibînin. Yanî berê jî Culemêrgê xirab niyasîne ama wek wer nîne. Verde gelek xweş e miletê me jî gelek baş e miletê Culemêrgê. Miletê gelê misafirperwer e. Belê wella miletê me gelek baş e gelek misafirperwer e. Tu kî eşî yî, kî miletê, kî gundê yî? Ez pîrosî me ez yê geriyê dêzê me qirix dayê binê tirkî. Wey ser çava pîrosa te anî bîra me binya qat û ez hatim. Ha rexê bê şevavê wa Erê ez kê miliyê hewe bate ye xwe pîros pîrosa gelek xweş e wê din. A heme miletê me ne zaten pismamê me ne heme em jî yê li vir rexin e yanî em ji wê rê hatine vêrê gelek saxî. Ez silavê xwe rêtî bê dij me re pasim royê pîrosî. Aleykum selam gelek saxî. Ez jî silavê xwe bo heme eşîra rê dikem eşîrê Culemêrgê hemiya em gelek heş hemiya dikem heme eşîrî. Debila xatirê te. Gelek saxî. Tu min xêr xweşî da tu her hebî spasê te dikem. Cinet û cehnimê em zozanên Culemêrgê hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em mêvanê mala hewe ne. Silam û rêz şaro, xatirê hewe, îşela bibe nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja û delal, hûn bê vê xwezaya xweş bigerê malbata xwe û hijikiyê xwe re û xatirê hewe.